Ezê bijim delalîkê dilê min ê ez şevê hata Ax lê min nas nekir Ax lê min nas nekir Delal qurban wala ezê bijim rojê hata Ax lê min pê nekir Ax lê min pê nekir Weyla gava çi welatê xerîb û xurbet ez ê bêjim kuro çi xwelî bû Ax lê em serê xwe kir Ax lê em serê xwe kir Ax te gorî gorî Ax biçûka te milo Delal qurban wala ez ê bicim bejna zirav Ax lê ji gotinê Ax lê ji gotinê Delal qurban wala ez ê bicim bejna zirav birine çarşîka Mûşê Ax lê firotinê Ax lê firotinê Weyla delal qurban wala hemî xelqê ji xwe re daye milko Ax lê malê dinê Ax lê malê dinê Weyla min sêwê evdala Xwedê tinê daye rihê şîrîn Ax lê ber mirinê Ax lê ber mirinê Ax te gorî gorî Ax biçûka te milox. Delal qurban wala ez ê bijim kaniya gundê Ax lê me mermer Ax lê me mermer Delal qurban wala ez ê bijim nexşê dûrê Ax lê kesk û zerre Ax lê kesk û zerre Ax ew ê kevtanê me nîka herdu dila ne dînê me ye ne eme ta Ax lê pêxember Ax lê pêxember Ax te gorî gorî Ax biçûka te milox. Saet xweş Mahlî ava bi xemla xwe di xêratî. Belê bernameya Awazên Zêrîn berdewam dike. Yanî zêde gotinek wisa em cuda cuda bêjin ew ê nebe. Bi rastî jî deke gelek hêja, dengbêjek gelek bi hêja li ser ekranê we ye. Dema ku bername Awazên Zêrîn destpêkê dest pê kir, em bijîn sezona duyemîn e niha berdewam dikin. Sezona duyemîn de jina dengbêj a yekemîn îro li ser ekranê we ye. Niha em hev re berê xwe bidinê, em ê wê nas bikin û hinek sohbet bikin. Tu bi xêr hatî, carek dî jî ser çawa hatî. Gelek sipas, gelek memnûn. Mala te hezar car ava. Xwedê emrekî salih bide te. Xwedê ji te razî be, gelek sax bî. Tu jî ser serê me hatî, ser çavê me hatî. Gelek sax be. Em hinek wisa kesê ku me temaşe dikin ji bo te nas bikin, tu hinek xwe bidî naskirin, em wisa berdewam bikin. Belê havalo ez navê min Kamîle Havîn û Kamîle ez xelqê Bilîsê Hîzanê me. Serçava. Ez gundê Hirîtê dayik bîme. Ez dîsa Bilîsê zewicî me. Eva 30 sala jî ez Mêrsînê jiyan dikem. Jiyana min Mêrsînê derbas dibe. Belê. 30 sal çêbû tu divê de ne? 30 sal. 30 sal. Belê. Yani demek pir dirêj e. Belê. Bernameyên berê de me ev tişte gotîbû. Yani min got bajarên bi vî awayî mezin yani her tim koçber standine. Yani tu kîjan em bijîn axa Kurdistanê bigerên muheqeq li vê derê hene yani em bijîn heya niha me got Sêrt, Amed, Van, Botan herî dawî ji xwe te jî got ev e Bilîsê jî ez heme. Belê. Bilîsê jî vê dê bicih bîne. Vê derê jiyana te çawa dibore? Tu çi karî ve mijûl dibîn? Vê derê çawa jiyana min da derbas dibe? Ez ji xwe ez 84 ê ez hatim metropolan. Belê. Ez pênc şeş sal mame Stenbolê û yê mayê ez Mêrsînê jiyan dikem dema ez hatim Mêrsînê wî çaxê ji xwe dengbêjî ez ne dengbêj bîm wî çaxê. Em dengbêj bîn qedexe hebî me nikariya dengbêjî bikira. Yani ev ne temelê du sal du sal sê sal e min mikrofon destê xwe girtiye. Heval zane ez ketim mekemê mekema Mêrsînê saziya Mêrsînê de ez baxliyê li wê me. Qedexe hebî yani mimkîn nîne temelê du sal sê salan ku min girtiye hevqa kilam û kilamê Zemanê berî û yê bab û kalan û yê kilamê Eyşe Şan ê Meryem Xan ê Xoxa Bêrîze û yê yani genelikle ez kilamê Eyşe Şan dibêjim. Ne temelê niha hê radyoya Yêrîvanê em piçûk bîn em zarok bîn radyoyekî bavê me hebî dar bî heta ji darê hatibî çêkirin. Me radyoyê guhdarî dikir. Yani ev kilamê ku min mesela kilama Miho Min ji wî çaxê ez heşt salî bîme min ezbere kiriye. Ji radyoyê em jî Min radyoyê girtiye belê. Pê mesela qala Eyşe Şan kir. Yani Eyşe Şan jî mesela bêjin dema ku min re hinek derbarê jiyana wê de dibe xwedî agahî. Jiyana wê piranî bi êş derbas bû. Yani ew ê tenê gotiye ez dixwazim kilamê xwe bi dengê xwe bêjim. Ji bona wê ji aliyê malbatî, aliyê civakî demê xwe de yani gelek li hemberî pêkotiya têkoşiyaye lê belê ser ketiye em wisa bêjin. Yani rast e jiyana wê belkû zor û zehmet bi dawî jî bû heya ku koça xwe ya dawî jî kir. Lê her tim jî em îro kesên şon wê de mayîn em bêjin jinên ku li wê dişopînin bi serbilindî qala wê dikin. Yani hinek ev vê jî rewşa niha hinek şikestî ha ne şikestî. Yani mesela em bêjin nêrîna li hember jinê dengbêjiyê, stranbêjiyê çi astê de ye li gor te? Belê ser Eyşe Şanê ez jî dikarim bînim ziman dîroka wî yanê çi çawa bûye û çi hatiye serî e hemî wî jî zanim. Ez îsal jî çûm Îzmîrê çûm ser qebira Eyşe Şan. Min mereqa çimkî ez min kilamê wî ez mereqa wî de piçîna ez piçûk heta niha ez mereqa wî de bîm min xwest ez îsal çûm Îzmîrê ser qebra wî jî. Eyşe Şan tedî bî muhacirê bî mehkîmê dengê xwe. Malbetê de qedexe danîne ser û çû Îzmîrê û heta nexweş ket û çû Ewropayê û çû Îraqê û çû liha. Qedexe bî tabî niha ferqa niha wî çaxê. Malbeta wî dîsa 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 izin nedanê nehiştin ku heta ku azad bibe ku kilamê xwe bînte ziman û Lê belê wî çaxê ferqa wî çaxê heta vî çaxê yanê çiya hene nêbeniya îdî niha heta min dest dengbêjiyê jî kir ez hatime liha heval zanin dîsa qedexe ser me hebî wekî Eyşe Şan belê belê min jî kişand net net heştin ku ez yanê malbetiyê de zehf malxuyê me piçkekî midahele kir. Xweşîtî tabî me û zincîr şikînandin. Yanê ku jinekî bixwaze, ku dayikekî bixwaze, jinekî bixwaze ku tiştekî bike sadece ne dengbêjî ye, çi bixwaze dikare bike. Ax ey way ax li min hey wax li min hey wax li min ax li. Malaya minê Ax Hesenê mala Musa îşem dixwaze lewaya ax la min naya dinê. Heke înê min didine eşqa min didine Heke hînê min adine ez ê îşa pê re bide kar û barê ax lê revayan dinê Oyax ax heywax li min heywax li min heywax li min ax heywax li me lê mala min ê. Hesenê mala Musaya axla temboyar vaneyax Ax tesbiyê destê Hesenê mala Musaya axla gereye vaneyax Weyla de ne xatirê Xudeyînê Hesenê mala Musa nekujen ere li Hesenê mala Musa mêreyê ax lê ez sedmeyê raneyê ax ax eywax li min eywax li min eywax li min ax eywax li min lê mala min ê ax. Ax eywax li meyan Hesenê mala Musa çwe li deviyaya ax la li maya ziyawan Ax tivengay destê Hesenê mala Musaya ax la diteye qiyawan Weylal min re bena Xwedê wezê çimkê Hesenê mala Musa li ser zendê min dala ax lê weyê riyaya ax ax eywax li min eywax li min eywax li min ax eywax li min lê mala min ax. Ax eywax li meyan îşev eyda eydaya ax la vî qurbanê Ax te qîza bûkê gundê menê. Hemû kêşiyayan ax lal berdî lanex. Wey lal min re bina Xwedê wila wezê bêje çima îro Hesenê mala Musa tune ye ax lê li me ye danê ye Ax ey wax li min ey wax li min ey wax li min ax ey wax li min lê mala min Hey wax li min hey wax li min hey wax li min ax lê mala ya min Yax ax heyfa çavê reş û biriye belekî şev ketine ax berxer lê nalê. Were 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 lê wir Helîmê Weyla Helîm canê xurma hîna bila wezê bice fîstan sorê Ele gul heşînê Weyla min re bena Xwedê wila wezê çi bike xelqê te ehlê Ax lê min bişêrînê Ax were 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 Ax lê were helî Weyla Helîm canê qurma hîra wila weha ana bî ele weha ana bî Weyla Helîm canê qurma hîra wila wezê bije mişev dilke etîye ele çara ana bî Weyla min re bena Xwedê wila wezê bije serê çiya Kurdistanê siro li seqemê Ax lê idar nabî Ax were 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 Ax lê were helîmê Weyla Helîm canê qurba hîra xwezila ji xêra mala Xwedê re bila mala mîşev ê li cîranê ê li mala te biya. Weyla Helîm canê qurba hîra bila nêve nîka min û Helîma min şîşa li ku eleka ê li pencere biya. Weyla li xwe zila ji xêra mala Xwedê re bila şevekî nîvê şevan. Weyla bila Helîmak min kete nava taxima sing û berê min keçikê min re benê min delalê. Ax nava li lehîfa li do eşekê. Ax lê qedîfe do. Ax were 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 ax lê were Helîmê. Jori ele tandur da da. ويلا حليم جانا قربا حيرا ولا وزي بجا تغا أجيري إلى الرحى أمنا أبدا. ويلا الخواز لاج خيرا ملا خضر بلا شبكي حياني وشبان. ويلا بلا حليمة مباتا كتنا ولا حفالة أشاك أخلاق دي فهدا. أخ ورا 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 يا ورا ورا. أخ لا ورحلي.